Guhdarên hêja ez kêfxweş im ku îro em helbestek ji yê Cigerxwîn helbestek herî xweş şêrîn ez bo we pêşkêş bikim hêvîdar im bi dilê we be û hûn kêfxweş bin bi vê helbestê. Helbest dibêje yar ko nemê vanê te bî. Yar ku nemêvanê te bî, ma tê biwê jînê çikî. Daye nerêzanê te bî, ma tê bidorbînê çikî. Carek li cem te rûnenê, Şekir nexê nav wî kenî, bê gorî û bê ezbenî, ma tê bişêrînê çikî. Yar wek kevoka xweş kedî, serbest û bê şerm û fedî, xwe li pencera eşqê nedî, ma tê biwê dînê çikî. Heta di eşqê wer nebî, dil wek biyokê zer nebî, wek mem evîn perwer nebî, ma tê biwê zînê çikî? Şekir şikêna çav bikil, yek awirê navêje dil, gul jê nebarin mil bi mil, ma tê binêrînê çikî? Yar ku bi moda kevn neyê, palê nedê ser maseyê, xweş xweş neyê dengê neyê, ma tê bişêrînê çikî? Ta wek ceger xwîndîn nebî, evîn di dil de şîn nebî, tehlî bi te şêrîn nebî, ma tê bizanînê çikî? Ev helbest ya helbestvanê me yê hêja Cigerxwîn e. Helbestek evînî ye, gelekî xweş e, gelekî navdar e, gelek gelek muzîkjenê me ew awaz kirine û geleka awaznî xweş danine. Ez dixwazim hinekî şirove jî bikim. Yar ku ne mêvanê te bî, dibê eger yara te ne mêvan bi li cem te. Ma tê bi mizgînê çi kî? Ma tê mizgîniyê çi bikî yanî? Mizgînî ke yek bide te bê wela yara te bê bê cem te. Yanî gerek mêvan bi li cem te. Daye ne rêzanê te bî, daye çi yê? Daye dibê ewa di navbera xort û keçikê de yanî nama digihîne, namê wa digihîne hev. Ew daye jêr dibêjin, dibê daye ne rêzanê te bî, dibê gerek ew rêzanê te bê yanî ew ew rê bide pêşiya te. Ma tê bi dûrbînê çi kî? Ma tê bi dûrbînê got lê biner ji dûr di valayê divê ew daye di navbera te û yara te de nameyê we bigihîne hev. Carek li cem te rûnenê û carkê li cem te rûnenê şekir nexê nav wî kenî wî kenê şêrîn şekir yanî nav kenê xwe ew kenê şêrîn nekene bê gorî û bê ez benî guwa gotinê xweş ji te re nebêje ez gorî ez benî. Ma tê bi şêrînê çi kî? Heg ne wilo şêrîn bî yanî tê bi wê yarê çi bikî yanî? Yar wek kevoka xweş kedî te dît dibê gerek yar wek wê kevoka ku hatibe kedîkirin yanî te ew te ew kedî kiribe te bi erebî dibê terbiye kiribe Yar wek kevoka xweşkedî, serbest û bê şerm û fedî bi serbestî û bê bê fedî, bê şerm û fedî. Xwe li pencera eşqê nedî, yanî gerek ew kevoka te dî ewa ku ku te xweş kedî kiribe vê çilo wilo wilo bê bi serbestî tê malê tê cê xwe gerek ew jî wilo bi xwe li pencera eşqê bide û bê bê cem te bê şerm û fedî. Ma tê biwê dînê çikî gerek wilo dîn bi yanî. Heta di eşqê wer nebî dibê heta ku tu di eşqê de Tu noq nebe, tu nekeviyê, dil wek biyokê zer nebî, dilê te jî wek bîhok sefercel, bi erebî jê re dibêjin wek wê bîhokê heger zer nebe, wek mem evîn perwer nebî, yanî tu wek memê jî tu ne muxlis bi bi evîna xwe re, ma tê bûyê zînê çikî, eger zîn bijî ku tu ne wek memê bi tê pê çi bike. Şekir şikêna çav bikil ewa gûlo şekir dişkîne yanî gotinê wê heme hingivînî ne heme wek şekir in ewa çav bikil a ku çavê bikil te dît çavê kilkirî bi rastî xweşikbûnekê zêde didin çav ew çavê kilkirî meşhûr in. Yek awirê navêje dil ku boa çavê kilkirî ku awirkê li dilê te nexe. Divê awira wê li dilê te keve. Gul jê nebarin mil bi mil ku gul îca gul jê bibarin bi qefla yanî mil bi mil bi mila matê bi nêrînê çikî. Yanî bi nerînê tê çi bike ku divê gerek wilo be. Yar ku bi mo dakev neyê ku ew yara te wê wê xemla berê, ew modêla kevn bi mo dakev neyê palê nedê ser maseyê ku pala xwe nede ser masê îca wexta pala xwe bide ser masê çi dibe re bi xweş xweş neyê dengê neyê gerek wê çaxê jî Dengê bilûrê nay bilûr dengê wilo bilûrê jî lêxi yanî qesda wî divê ev divê li gor wê meclisê gerek mosîqak jî hebe ew mosîqa li gor ku yar hatiyê û pala xwe dayî ser masê matê bi şêrînê çikî gerek wilo şêrîn bi yara te. Ta wek cegerxwîn dîn nebî, yanî dibê heta ku tu wek cegerxwîn dîn nebe. Bi rastî yanî şuera, şuera dikevin wê haleta mestbûnê heta ku gelek cara yanî tu dibê qey ne serê şêx xwe yî ji ber gelek datînin meriv dibê qey ev ev helbestvan ne ser hişê xwe bû dema ku ev Helbest çêkir. Dibê heta tu wek cigerxwîn dîn nebe û evîn di dil de şîn nebî, evîna te dilê te di ta şîn nebe, geş nebe, tehlî bi te şêrîn nebî, tiştê tehl, tiştê tehl bi te şêrîn nebin, ma tê bizanînê çi kî? Yanî ê zana, yanî ê ê zane gerek tiştê tehl bi xwe şêrîn bike, yanî Yanî te dît dibe dibê di ferehiyê de her kes mêr e. Bes esil di tengayiyê de. Yanî tiştê tehel divê bi te şêrîn bibin ma tê bi zanînê çikî yanî ku zanîna te divê bigihê wê mistewê ku hino tu tiştê tehel bi xwe şêrîn bike. Hêvîdar im we demek xweş li gel me buhar buhartibe. Bi xatirê we heta carek din hevdu bibînin. Dubare spasiya guhdariya we dikim.